Edêkê Silêmên im, navê min Semîra ye. Ez Cindirêsê me û navê bavkê Gindî jî Mihemed e. Mihemed Silêman Hebeş û navê kalikê jî Silêman Hebeş e. Layê min jî layê min çûçik e, ez layê xwe dixwazim. Em daw pênsol e layê min, ena hê Cindirêsê me. Qiçikê layê min royê derketî, bi rû derket, saet diho derket û neftilî mal. Min Şehbayê gîda hevde ne min misteshfe hişte ne min asayîş hişt min gidar elê gerîm efitilî min lawî xwe nedî bû sibe elê digerim edim bes egindi bibînim hel mirî maye ele kê girtî bes piş mikin ez zanibim ele. A malbatik pir zeîf im lawî min ew tenê ber destî min e malê me diişînê bavkî xwe wahîd e ez lawî xwe dixwazim lawî min çûçik e ne wextê gindî ye. Wan lawî min dişînin dişînin wan naşînin ez îşik bi serî lawî min were ez ez ji we zanim. Ez lawî xwe dixwazim. Min qirçikê xwe ji Efrîn rakirin, mûnan hatin em hatin nav derê elasas gî yekin em dest dikin. Têrê derket newî tûniye. Û lawî min çûçik e, nexweş e. Nexweşiyê rabû vê rehê. Çûkê xwe de wî tûniye. Sermê dera jir nameşê. Kûp mistehîl e. Wa dibim gon loy min dişînin dişînin wan naşînin ekî ser Facebookê alemê gî belaka min re diftirin dibi tu çete te nav me de ye min re wa dibin. Vana kezebê min şewitin. Loy min bi sibê derket çû û neftilî. Çû fîfînê û nehat. Kezebê min şewitin ez şehboyê gî digerim ez diftilim ez dim loyî xwe bes ekê bibînim loyî min piş min nakin ev ne qanûn ne hona ye. Hona dewlet çê nabê. Mistehîl e hona çê bibe. Qiçkî de daw pênc salî de rê daw şaşo daran ji mar radikin dibin, ji fêfînê radikin dibin. Ne hona ye, kok ne hona ye edel.